xweşhalî ev kemrawî vekirina hola oksîjîn ya lejdiwaniyê bo devera Sêmîlê û xelkê Sêmîlê. Hemî hewl û bizavê xwe dikem gel cihatê û peywendîdar ku em şên hêşta rolê werzişî li vê deverê bête berzkirin. Sebaret dîsan ev qaid ev holê werzişî ev ê bêde hatiye encamdan ev keme vekirî. Rastî dê rolekê îkcar baş hebit bo deverê û dê xizmeteka baş geyînte cihêl û gencêt vê deverê. Leşvaniyê hatiye vekirin rastî cihê xweşhaliyê ye. Dê bite cihê mifawergirtinê bo hemî afretên qeza Sêmêlê ji ber ku bi rastî ji binî ku erkê lejwaniyê ku yê tenduristî jî baş e ku ev fetreke em hemî ji ber vî wez'ê koronayê em li mal rê nişbûn û ya ferek ku rastî hemî afret qesta hola bikin holê lejwanî ev ci her holeka hebîtin. Xwedê em gelek piştevan in. Em her wekî dibêjin piştevan in hindî me pê çêbit û wekî ew diyekê dibêjin me bere hêj berfirehtir lê bikin û harîkariya eyalê şeyda bikin yê pêşmergeyî bikin yê ev pelkeftiya kêm endama bikin. Holê tenê li parêzgeha Duhokê bi şêweyekî giştî pêdivî bi rêxistinekê hene. Ya giring ew e rahênanên baş bêne daxilî xola bibin ku bişên evan qaha birêve bibin. Cihê xweşhalî ye û hîviya wê çendê ew e ku xelk îstîfadeyê li vê qahê wergirteve ku werziş berif pêştir biçitir qeza Sêmêlê.